Dibêjin carek ji caran li welatekî derewkerekî navdar hebû. Ji xwe û xwe re digot: Xwedê zane ku kesên ku ji min mezintir derewan li hev tînin di welatê me û di axa me de nînin. Camêr li her derê wisa digot: Rojekê dîsa li derekê pezinê xwe û derewaniya xwe dida. Camêrekî ji wî re got: Wele dibêjin li taxa jêrîn yekî virek derketiye, ew hê ji te xerabtir e û ji te mezintir derewan dike. Dema ku camêrî wisa got, roviyê di serê zilamê virker de lehîstin. Hewl da, hima navnîşana wî ji zilamê xwest ji wî re got: Ez ê biçim serdana wî, hele ka çawa derewan ji min mezintir dike. Ez bi gihên xwe bibihîzim. Zilamê derewker li ser vê yekê radibe diçe taxa wî, kesê ku nav û dengê wî li nav gel belav bûye. Li deryê wî dide, xortek derdikeve, ji wî re derî vedike û ji wî re dibêje: Keremke apo. Dema zilamê derewker di deryê hewşê re derbas dibe, ji xort re dibêje: Bavê te ne li mal e? Xort dibêje: Na apo, bavê min ne li mal e. Baye ez li vir im, tu yê bavê min çi bikî? Mirovê virek dibêje: Karê min bi te safî nabe. Bavê te ji min re pêwîst e. Xort dibêje: Wele gava beriya vê zilamek hat peyivî. Tika ji wî kir û ji wî re got: Li taxa jêrîn tiştek bi ber ewrî ketiye, tu werî kerema xwe ewrê taxa me pîne bikî. Bavê min jî li ser daxwaza wî, camêrî çûk vî ewrî diryayê pîne bike. Dema xort wisa got, zilamê virker got: Baş e. Vegeriya ku here, xort ji wî re got: Tu li bavê min napî? Zilamê derewker got: Na, te pirsgirêka min çareser kir. De bi xatirê te, bavê xwe ji min re silav ke. Ez ê biçim. Dema zilamê derewker di derî re derket, ji xwe û xwe re ponîjî û di dilê xwe de got: Wey li min babo, ku lawê wî ew qas derewên mezin bike, xwelî li serê min û bavê min kî çi zane bavê wî çi qas derewên mezin dike.